Dema xweş bibînerên hêja îro 29 Hezîran 2024 ji rojan roja şemiyê êdî meha Hezîranê ji em li pey xwe dihêlin lê beriya ku meha Hezîranê li pey xwe bihêlin hefteya dawiya ji meha Hezîranê di aliyê mijar bûyer û rojevan de gerim derbas bû. Heme ji Kurdistanê bigire heta Rojhilata Navîn ji Rojhilata Navîn Afrîka Ewropa heta parzemînên Amerîkayê jî di aliyê bûyeran de hefteyeke germ li cîhanê jî derbas bû. Lê di vê xeleka bernameya Rojeva Ronahî de em ê çend mijarên ku bi taybetî bandorê li ser Kurdistan, Rojhilata Navîn û heta beşeke mezin yê cîhanê dike jî bi webînerên hêja re parve bikin ku bi taybetî ew ji rojevên sereke bûyerên ku weke rojeva sereke ku di nava vê hefteyê de derketine pêş ew jî ji trafîka dîplomasiya di navbera Enqere û Tirkiyeyê de ji gotina Qatil Esed ber bi birêz Esed ve çawa ev pêvajo pêk hatiye 13 sal derbas bûn bêtirê 613 hezar kes li nava Sûriyeyê ji ber van polîtîkayên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û helwesta hikûmeta Şamê hatin kuştin lê niha trafîkeke dîplomasiya di navbera her du aliyan de dest pê kiriye. Hemwextê vê yekê vê carê dewleta Tirkiya qirker li başûrê Kurdistanê sewqiyatên xwe yên leşkerî zêde dike û tenê di nava 10 rojên derbas bûyî de bêtirî 300 maşîneyên zirxê derbasî xaka başûrê Kurdistanê kirî û mijara herî dawî ya ku weke rojeva sereke ya ku derketiye ku van krîzên heyî jê re weke çareseriyekê tê dîtin jî ew jî çalakiyên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û tecrîda li Îmraliyê ew weke rojevên me yên sereke yên di vê xelaka bernameya Rojeva Ronahî de ye û em ê vê yekê jî bi hevalên xwe yên navenda nûçeyan yên televizyona Ronahî TV re nîqaş bikin ji bo vê yekê careke din Newroz Demhat û Xezne Nebî me bera amade ne ez dest pê kim xêrhatina we her duyan dikim û em hema ji wê dest pê bikin. Qatil Esed, Birêz Esed. Ez bawer im ez dest pê bikim di vê de ku ji ber ne tenê Qatil Esed û Birêz Esed dihat gotin, dihat gotin ku em ê derbas bin di camiyên Sûriyê de nimêjê bikin, niha jî Hazretî ku di xwaringehê Sûriyê de rêze çûn û hatinên diplomasî di xwaringeha de werin avakirin. Û ev pêşketina gerek em vî vî çavî lê bine yanî ev ev pevçûna ku çêdibe li ser di astan yan jî esasen ew ne li hev kirin weke pevçûn bi nav dikim ji ber ku rastî jî li ser di astan mirov dikare nirxandina wê bike. Asê destpêkê ew jî Tirkiye ku çawa dixwaze yan jî çima dixwaze niha vê gavê bavêje sedema wê çi ye? Asê duyemîn jî mijara aborî çiqas eleqê xwe pê heye yan jî vekirina riyên aborî çiqas eleqê xwe vê yekê heye. Aliyê siyasî yê ku rengek ji rengên Rûsya dixwaze çiqas derfet ji vê yekê bigire û dikare dikaribe berê xwe bide bi yan jî razana Îranê li herêmê çiqas dikare jê jê sûd bigire ku dikaribe gavên siyasî di hundirê Sûriyê de bavêje. Aliyê duyemîn ew jî vekirina rêyana û dargehên ku an ku meabirên hene di hundirê va herêmên an jî her sê aliyan de çiqas dikarin jê fayde bibînin ji bo ku dikaribin Nîrînên aliyan nêzî hev bibin. Ev ya dihêle mirov vê bêje ku ev pêşketinana yan ev hewldan û daxuyaniyên dawiyê ku ji aliyê Erdogan, Heqan Fîdan, Esed û Wezîrê Derve yê Sûriyê ve vana derdikevin, ev bi xwe nêziketiya li ser asta Sûriyê na, li ser asta Rûsya û Tirkiyeyê mirov dikare bêje çiqasa pêş dikevin. Ji ber Rûsya Kengî eleqe yan jî têkiliyên Tirkiye û rejîma Sûriyê deng jê dernakevin yan jî ti dengvedan li ser vê mijarê dernakeve dema ku têkiliyên Rûsan û Tirkan sar bin. Tê balê we beriya niha jî mînake vê yekê hene gelek caran kengî pêş diketin li Idlibê bi vî rengî li herêmên din yê dagirkirî bi vî rengî kengî rejîmê gav davêtin yan jî bargehên Tirkan li cihekî din ê bi cih dibûn demê ku peywendî di navbera rejîma Sûriyê an ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de pêş diketin. Evana bi xwe li ser esasekî dinê hatine çêkirin. Yanî demê ku em vê pirs bikin çiqasa mumkîn e ev mijara tetbîayê yan jî mijara nêzikbûna nîrinan di navbera aliyan de pêş bikeve, em berê destpêkê gerek vê jî pirs bikin. Çiqasa mumkîn e ku Rûsya û Tirkiye di vê mijarê de li hev di bikin? Yanî di mijara nêzîketiya nîrinan de di aliyê Rûsya û Tirkiye de çiqasa mumkîn e pêş bikeve? Derfeta vê yekê na li erdê hê an tune? Bêguman ha rewşek li erdê diqewime ku ku Tirkiye dixwaze operasyonekê li herêmê dest pê bike. Yanî herî kêm li Iraqê li qadên parastinê medyê dest pê bike. Ji ber ku te her du mijar li pey hev digotin, her du mijar esil yek in ne ji hev diqutin jî. Tirkiye henî vê operasyonê weke ku ew bi nav dikin, êrîş weke operasyon ku li qadên parastinê yan jî li başûrê Kurdistanê dest pê bike bi ser bikeve, ew baş difikirê ku yan jî ew wisa difikirê ku wê bi ser nekeve ku baskekî din li Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê neke. Yanî wê nikaribe li Başûrê Kurdistanê vê êrîşa xwe bi ser bixe û şerê ku ew dibêje li dijî Tevgera Azadiyê Kurdistan bi ser bixe eger ku li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şerekî xwe dinê dest pê neke. Her bi hev re bike. Ez dibêjim her du ji hev din nequtin. Yanî herî kêm li. Girêdanbûna xwe ekîd heye lê li aliyê din dema mirov temaşe dike xeznê ew jî heye. Niha dewleta Tirkiye bi taybetî piştî ev mijarên hilbijartinên ku li herêmên şaredariyên pêk were êdî careke din dewleta Tirkiye ku em bijîn rejîma faşîst ya dewleta Tirkiye bala xwe hemû da li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê lê vê carê ji bo xebatên dîplomasiyên bi hikûmeta Şamê re êdî bi navbeynkariya Rûsya hewl da tiştekî bide. Navbeynkariya ne nû ye. Ev navbeynkarî ez tişta ku dixwazim bêjim erê navbeynkarî ne nû ye bi taybetî piştî salê 2020 êdî Ji gotina qatil Esed êdî em dikarin bi hikûmeta Şamê re li ser hinek mijaran danûstandinê bikin êdî heta ger were bala we jî di dema hevdîtineke ku di navbera Putin û Erdogan wan pêk dihate li welatekê ji derve bû wê demê Erdogan digot ger Esed li vir me jiyan me dikariyan pê re hevdîtinekê bikin yanî bi vî awayî jî peyam dida. Niha tiştekî dî jî heye. Rastî jî gelek agahî derbar vê mijarê de hene. Mînak niha muhtemele di sê heyve pêş me de civînek çêbe û Putin û Erdogan rûnin. Putin Erdogan rûnin ne dûr e ku Esed û Erdogan jî di wê civînê de rûnin. Yani piştî demeke dirêj e li Tirkiye bendewariya bendewariya serdana Putin. Plana wê tê kirin. Ha eger em bipirsin çi qasa mumkîn e Esed yan jî Erdogan li hevdu bikin di vê mijarê de ji ber ku daxwaza destpêkê bêguman eger ku mejiyê Esed yan jî mejiyê ku Esed Sûriyê bi rê ve bibe bi wî rengî bifikire wê berî geb Esed ji Erdogan re bêje ji axa min derkeve. Herêma dagirkirê jê derbikeve. Ev ya muhtemel e were kirin an na mînakê vê yê kevn hene. Levkirina Adana heye. Levkirina Adana ne tenê ya yekê heye. Ya yekê a duduyan û sisiyan jî li pê wê heye. Di çarçoveyê vê levkirina Adana ya duduyan û sisiyan ku li pê hevdî derdikevin, muhtemel e li Tirkiyê di vê yekê de tawîzeke vî rengî bide. Okey, ez dikarim ji vana derbikevim ama li gorî vê lihevkirinên min ku hene. Di çarçoveya lihevkirina de eger gavan paş de bavêje ez weke gav paş de avêtin ji Tirkiyê re bi nav nakim jî bi rastî ne derketine ku di çarçoveya Adana. Di çarçoveya Adana de jî heta 5 kîlometre bû. Di çarçoveya Adana de. Dewleta Tirkiyê li ser xaka Bakur Rojhilatê Sûriyê çend kîlometre derbas dibe? Baş e. Ez vê temam bikim ku çarçoveya Adana de herin, me got çarçoveya Adana de du û sê de herin, êdî destwerdana xwe di hundir Sûriyê de zaten kûr dibe, ji dervê ku derbasî 5 kîlometre dibe, mane êrîşên hewayî jî hene. A, muhtemel e guhertin di hundirê Adana bi xwe de çêbibe. Yanî peymaneke nû ya Adana. Peymaneke çaran ya Adana çêbibe. Yanî muhtemel e guhertinek di vê çarçoveyê de were çêkirin. A, îhtîmal e ku gelek kes bêjin li ser çi esasî mumkîn e were lihevkirin. A, yê ku rê li pêşiya rejîmê digire çi ye, yê ku li pêşiya rê li pêşiya Erdogan yan jî ne rê digire, astengiya çê dike çi ye. Niha Erdogan yan jî dewleta Tirk vê muhtemel e bifikire ino hebûna koalisyona navdewletî li başûr li bakur Rojhilatê Sûriyê wê çi qasa bandor bike. Dewleta Tirk bi hebûna leşkeriya koalisyona navdewletî vir nafikire. Ne weke ku koalisyon leşkerî çiqas li vir heye yan tune. Wê bifikire aliyê siyasî, siyaseta Amerîka li bakur Rojhilatê Sûriyê çi heye? Li ser vê yekê çiqasa plan têne kirin? Belkî vê yekê bifikire. Di aliyê di de eger ku va weke bendekî ku em bêjin muhtemel e zehmetiyeke li pêşê derbixe. Muhtemel ez dibêjim. Aliyê din ê rejîma Sûriyê ji guhertinekê re rastî di hundirê Sûriyê de vekiriye. Ez bi xwe nabînim ku Sûriye hazir e guhertinekê di hundirê Sûriyê de çêbike. Ji ber ku dawê de çiqasa tetbî yanî jî normalîzekirina têkilîna di navbera Tirkiye û rejîma Sûriyê de jî çêbe, bêguman wê ev hêzên ku destwerdana xwe di hundirê Sûriyê de hene ji derveyî Rûsya bêdeng nemînin. Îran jî di nav de me heta me xeleka berê carekê em dîsa li di vê bernameyê de me qal kir, muhtemel e têkiliyên di navbera rejîma Sûriyê û Îranê de hinekî tevlihev in. Ama wê Îran destûr bide ku ez li vê derê me wan çi dikin. Niha rast e Îran bi hundirê rewşa xwe hundir de ketiye. Yanî hundir re meşgûl e, rewşa xwe heye wan dizanin piştî mirina serokê wan çi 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 derket pêş. Bes wê bi xwe re tim vê bêje ino wan ku de derine wan ji kerema xwe ez jî li vê derê heme. Û Îran destûrê vê çi qasa bide ev jî cê pirsê ye. Evana xalên ku mirov dikare nîqaşa wê bike. Lê yê ku di çarçoveya nîqaşên ku li ser esasan hatine kirine ferqa ku gerek nîqaş li ser were kirin yan jî gerek aliyê rejîmê û Sûriyê li ser wê yekê bisekirin. Guhertinên ku di Sûriyê de werine kirin li ser çi esasî dîtin yan jî Erdogan ji çi hesab kirin? Çima ev liv û tevger bi lez wisa nişkê ve çêbûn? Niha aliyê vê yekî ku bê we nirxandin jî du alî ne dîsa. Yek li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tevgereke pir bi lez ya yan jî ne bi lez tevgereke xwendî ya guhertinê çêdibe. Yanî ji bo demokratîkirina mijara demokratîkirina herêmê ku qalê dikin, mijara guhertina sîstemê çiqasa pêwîstî pê heye, xizmet wezarî çiqasa ev ne dikevin xizmî. Eya din e Sûrî bi xwe amade ye na amade ye ku van guhertinan çêbike. Niha di vê çerçoveyê de yê ku aliyê wê din jî em bibînin jî heye. Hewldanên vê yekê berê jî hebûn. Yanî hewldanên ku dikaribin. Tirkiye û rejîma Sûriyeyê berê jî di aliyê Iraqê bi xwe de jî hebû. Iraqê jî ve navbertiya vî rengî kir. Her çiqas eşkere kir nekir ama Iraqê jî va gava avêt û tê de bi ser neket. Di vir de wê demê asta navbertiyê ku tê kirin ev girîng e. Kî ye? Rûsya ye an Iraq e? Berjewendiyên Iraqê çi ye? Berjewendiyên Rûsya çi ye? Rûsya heya ku derê dikare berjewendiyê xwe li herêmê di vê rê re bi cih bike, Iraq çiqas e dikare? Vaya xala destpêkê ku min got mijarek yek siyasî ye, yek jî mijara riyên ku gerek werin vekirin yan jî deriyên ku gerek werin vekirin va bû. Ji ber ku her du jî di mijara riyên aborî de li hev di dikin. Yanî çawa? Li cihekî disekinin û tên li gel hev di. Xezne ev divêkeke pir kûr e. Yanî em qala 13 salan dikin. Di 13 salan de rewşa li Sûriyê hema bêya welatek wêran bû. Yani em qalê dikin bi qasî 13 milyon kes tenê li nava Sûriyê hem di hindir de û ji derve koçber bûne. Welateke ku ji em bijin 15 milyonê xwe pêwîstiya xwe bi alîkariyê heye. Welatek wêran bû û sedema vê yekê jî çi ye? Yek polîtîkaya dewleta Tirk a qirker, yek jî helwesta hikûmeta Şamiye di israra pêkanîna navendîbûna li Şamê de bû û ev yek yanî hêsan çareserkirina viya Serdar ev xala gelek girîng e. Ev xala 13 salên ku we qal kirî yan jî 13 milyon niza çi xala koçberan ku niha Esed Erdogan li ser dilîzê. Ev bi xwe jî xaleke gelekî girîng e dikeve çarçoveyê heman mijarê ya ku em nîqaş dikin. Erdogan çi qasa li ser vê qexezê lîst û wê çi qasa bi rejîmê re bilîzê, wê çi qasa opozîsyonê, muarada Sûriyê bi xwe re bilîzê, wê çi qasa dikaribe bi welatên Ewropa re li ser vê bazarê bike, wê çi qasa dikaribe bi Rûsya û koalîsyona navdewletî li ser vê yekê bazarê bike. Vaye jî wê têkeve xizmeta Erdogan e. Yanî li gor min îhtîmaleke lihevkirinê yan jî ziyaretekê û nîqaşekê vekiriye li pêşiya Esed û li pêşiya Erdogan. Di demên pêş de em pir tiştekî wisa ecêb nabînin yan jî wê pir ne ecêb e ku Erdogan û Esed li hev di bicivin û ne pir ecêb e jî ku li hev di rûnin li hev di helevkirinekî jî bikin. Îdî vê demê de herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dimînin. Em ê vê jî di nava nîqaşê de dewam bikin bêguman. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê muhtemel e di vê çarçoveyê danûstandinê de sînaryoyên çawa derbikevin pêş. Newroz tu ji bo yekê çi dibêjî? Niha yên xeznê gotî rast e. Bêguman niha ji gotina qatîl Esed derbazî birêz Esed bûyîn pêvajoyekê gelek ew e. Ango di siyaseta Tirkiyê de mirov dikare bibêje lêzivirînekê 80% hatiye çêkirin. Sedem çi ye? Yek, bazariyên xwe yên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê taybet. Wê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê ber bi pêvajoya hilbijartinê ve diçine, hinekê taloq kir, lê ev pêvajo Tirkiye xiste nava liv û tevgerê. Lê a sereke bi vê demê de lezdayîna êrîşên li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê ev bêguman ji siyaseta ku niha li Îranê tê meşandin nequt e. Çima ji ber niha hilbijartina serokkomariyê tê çêkirin di Îranê de ku di nava 50 roja de gerek serokkomariyek bihata hilbijartin ew valetî bihata dagirtin. Yek, ev hilbijartinê di nava Îranê de bandoreke çawa wê li ser Sûriyê bike. Wê siyaseteke çawa bi xwe re bîne, wê guhertina ku piştî Îbrahîm Reîsî û şûn de wê Sûriyê xeteriyek yan jî siyaset guhertin û veguhertinê li Rojhilata Navîn li hemberî Amerîka, li hemberî Rûsya li gel wîna jî li hemberî Sûriyê wê liv û tevgereke bi çawayî bîne, ev wê bi Serokkomarê nû re wê careke dîtirê eşkere bibe. Li gel wîna jî di Îranê de jî dîsa danûstandinê Îraqê û Îranê bi hev dû re ji bo bazariya li ser em bibêjin daliyê petrolê de dibe, li ser herêmê parastina medyayê dibe, gelek cihên cuda jî dibe. Ev bi xwe re xeteriyekî cuda tîne ango şîroveyên cuda tîne. Niha Erdogan dixwaze vê valetiyê dagire li gel wîna jî. Niha siyaseta qirkirina gelê Kurd heye. Tê meşandin Erdogan li Başûrê Kurdistanê heta rêjeyekê vîna xistiye de xistiye meriyetê de, li gel wîna jî li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê ji xwe bênaber êrîş dewam dikin. Di kuştina sivîlan de yên dîtirê de ev siyaseta qirkirinê dewam dike. Lê niha ya ya sereke di vê derê de çi ye? Erdogan dibêje çawa ku me berê hevdîtinê malbatî kirine, hevdîtinê malbatî kirine. Heman rêje, heman hevdîtinê me wê carek dîtirê çêbe, tu astengî li hemberî vê yekê jî nîne. Û heta niha me êrîşî yan jî me daxilî navxweyî mijarê navxweyî yê Sûriyê nekiriye. Ê baş e. Wê demê eger daxil nebûye. Ev qa bajarê ku hatî dagirkirin çi ye? Em bibêjin Efrîn e, Serêkanî ye, Cerablûs e, Bab e, Ezaz e. Ev ne hewldanên dagirkirinê û heta niha jî dewam dike. Ev pênc, şeş bajar hatin dagirkirin. Wê demê hewldana nedaxilkirina nava Sûriyê ji Kurd tê. Eger ku ev ne. Eger ev ne daxilkirin be ji xwe daxilkirin çi ye wê demê? Bêguman. Eger ku dibêje ez heta niha me tu awayî destwerdan nava xaka Sûriyê, nava sîstema Sûriyê, nava rêgeza Sûriyê, nava rêziknameya Sûriyê nekiriye. Dagirkirin çi ye? Li gel wî na jî rojane êrîşê xwe ser dana meşandin çi ye? Bi vîna ve jî girêdayî. Erdogan dibêje ku ez ê werim xaka Sûriyê dagir bikim, ez tu hikûmeta Sûriyê jî, rejîma Sûriyê jî û serokkomariya wî na jî nas nakim. Li heman demê de gotinê Tirka heye yanî bi gotina xwe heman demê dadqurtîne û carek dîtir tiştekî dîtirê derdixîne. Niha di ji ber medya mirov nikare bi rastî gotinên bi vî awayî jî bêje. Lê niha di Tirkiyê de tiştekî bi vî awayî heye. Tenê ji bo qirkirina Kurdan, tenê ji bo qirkirina Kurdan Osmantiya xwe ya nûjen carek dîtirê bide meşandin li ser cîranên xwe teva li Başûrê Kurdistanê, Îranê ye, heman demê Sûriye niha vê yekê dike. Yek, ez ê tevahî Kurdan qir bikim, projeya netewa demokratîk qir bikime û li gel wîna jî Erdogan jî dagir bikime. Vê derê de mesele ne tenê dagirkirina Kurdan e yan jî vîna wan e. Heman demê dagirkirina hebûna sîstema Sûriyê bi xwe ye. Li gel wîna ev rêjeya ku bi salan e krîza Sûriyê heye, heta niha Erdogan di aliyê çareseriyê de tiştek nekiriye, tam dijberî wîna ji bo kûr bibe her tişt kiriye. Ji yê ku dibêje qatîl e û heman demê zaroka dikuje, rê li ber koçberiyê vedike, rê li ber penaberiyên cuda cuda vedike, lê îro Erdogan bi xwe dibêje em amade ne hevdîtina bikin. Ê baş e, wê demê yê ku li pêşiya vê koçberiyê vekirine Erdogan bi xwe bû, yê ku hevdîtinê bi vê yekê re dike ne ew bi xwe bû. Mijara dîtirê jî xeznê jî bal kişande ser niha hevdîtinê Rûsya navbeynkariya Rûsya ji bo Sûriye û Tirkiye dike. Yek, Rûsya xwe li vê derê ku weke hêzekê garantor dide nîşandan yan jî di navbera ku dixwaze kesê hêzekê ku peymana 2019 yên de li hevkirinekê ku bide çêkirin carekî dîtirê dixwaze bide pêkanîn. Hevdîtinên bi Hakan Fîdan re yê Rûsyayê, payebilindên Rûsyayê ku bi Hakan Fîdan re hatî kirin çi dide nîşandan? Carekî dîtirê wê bazariyê li ser Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê were kirin. Mesela êdî ne tenê Sûriye ye. Gotin em ê 5 kîlometre werin, 3 kîlometre werin. Niha sih 40 kîlometre hewl didine werine. Ê niha bi ziman hewldanên hewldanê hema heta Dêrezûrê çûyîn jî liv û tevgerên heya wê derê jî Efrîn e, Şehba ye, heta Dêrikê xeta sinûr tev dayî ber xwe. Bêguman ev jî bi serê xwe nîne, bi PDK'ê re tevkariyê dike carekî dîtirê. Mirovê heke ji xwe ber nabîne. Çi ye li vê derê de? Armanc carekî dîtirê. Ya ku nekarî di hilbijartina de bi ser bixîne. Ya ku bi hevdîtinên xwe yê welatên Ereba re nekarî bi ser bixîne. Nekarî bi Brîtanya, Rûsya wanan re bi ser bixîne. Êca rêya sereke jê re çi ma? Bixwaze bi Sûriyê re vê bazariyê an jî vê xeleka herî zirav bi dest bixîne. Yanî ez dibêjim wê Îran destûrê nede vê yekê ku qasî rêjeya ku bixwaze Sûriyê dagir bike. Çima? Ji ber ku Îran heta rê radeyekê pir bi. Hevkirinê Tirkiye û Îranê berê li gelek deveran hene. Gelek deveran hene lê di aliyê dagirkirina Sûriyê de wê destûr nede. Ji ber niha xeleka herî xurt ya Îranê Sûriye ye. Çima di aliyê bazirganiyê de, di aliyê petrolê de, di aliyê gelek cihên cuda ku bikaribe mezhebî de şiî ne, dikarin xwe ser vê yekê bidin meşandin. Heman demê di aliyê alevîtiyê de vê sîstema xwe ku dixwazin bidin meşandin. Ev wê bandorê li ser siyaseta Îranê jî bike, heman demê ya Sûriyê jî bike. Belê lê tişta ku ez dixwazim vê yekê bêjim niha em dibêjin ya Niha Newroz jî qala wê yekê kir ku rola Îranê di vê yekê de wê çawa be. Niha Rûsya di dîroka xwe de tê naskirin. Rûsya welatekî bazirganî ye, gelek welat ji bo berjewendiyên xwe bi kar anî û heta roja îro jî her di vê çarçoveyê de dewam dike. Lê li aliyekê din dema ku em temaşe dikin, erê Rûsya dixwaze Beşar Esed bi Erdogan re bide civandin, lê ev nayê wateya ku Erê di şev û rojeke de wê ev pirsgirêkên di navbera wan de çareser bibe. Li aliyeke din ev qas çeteyên ku ji aliyê hikûmeta Şamê ve raste rastên xwestin hene ku li nava Tirkiyeyê ne xwe bi rêxistin kirine. Li aliyeke din li van herêmên ku ev çeteyên ku bi tu awayî hikûmeta Şamê wan qebûl nake hene. Yani ji bo Tirkiye nexeme ama dawiya dawî li Tirkiyeyê ve digere. Li nakokiya nava Tirkiyeyê digere. Em ê jin li nava Tirkiyeyê partiyên din wê vê yekê bi çi awayî şîrove bikin ji ber ku Ger rewşeke bi vî awayî çêbû, kesên ku te piştevaniya wan kirî, ewqas salan te bi destê wan teror da meşandin, mecbûr î li te vegere. Ji ber ku te xala koçber, yanî te qala vê kir bibûre ez axaftinê te dibirim ama tu axifî yanî xal tên balê min. Niha mijara koçberên di hundirê Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê de ez her tim Bakurê Kurdistanê bi nav dikim ji ber ku li wê deran jî hemî belav bûne. Sûrî li her derê Tirkiyê belav bûye ne tenê li wê li gelek deverên din jî welatên din jî yê cîhanê. Erdogan dibîne êdî zextek e. Ev koçber jî zextek e li ser wî ji aliyê hêzên din yan jî partiyên din ê hundirê Tirkiyê û ev çetane bi xwe jî zextek in ser wî. Ji ber ku nêrînên derdikevin di derbarî wan de, derbarî siyaseta Tirkiyê di hundirê Sûriyê de gelek in. Di hundirê Tirkiyê bi xwe de jî nakokiyek heye. Lê tu em yan jî Erdogan hesabê tiştekî din jî dike. Ew jî hilbijartinên Amerîkaya jî li pêş in. Yanî nêzik dimînin. Hesabî Ma mijdarê ma 11. Hesabê yekê jî dike ku ger ku Biden derneket, Trump derbikeve, wê çi derbikeve pêş? Îhtîmalek careke din ê mijara rojava mijara xwevekişandinê dîsa têkeve rojava Amerîkiyan û li Bakur Rojhilatê Sûriyê tiştek wisa çêbibe. Zaten vana bi xwe lewaz dibin. Danûstandinê bi rejîmê re baştir in ku ez dikaribim ve herêmên din ê jî çareser bikim bêyî ku ez tê de wan da bikim. Lê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ev bi xwe li gor min Çawa bêjim, ne ku li gor min, rastiyê xwe ve ye, eva encamên danûstandinên Astana ne yê ku tê bîrê we. Dijbertiya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê encamê Astana ne. Yani tişta ku li ser li hev kirî tenê ew bû. Zaten ev bû, ev derkete pêş. Û va xala jî vê li me re sivik dike. Yan jî fikrandina bi Îranê jî me re ew dike, yanî me re sivik dike. Zaten di Astana de kî civiyabû? Yê ku li wê derê civiyabûn, li ser vê xalê li hev dikiribûn. Ha armanca Tirkiyê ku niha vê xalê bi ser bixe. Ev yek. Ya dinê. Xeznê bazariya Rûsya jî heye li vê derê de. Yanî ji xwe ber nîne. Di vir de ji xwe zaten yê ku herî zêde rol dileyîze, yê ku li qadê dixwaze hebûna xwe bi her kesê bide qebûlkirin Rûsya lê di bin re jî Îran gelek tiştên ku ji vê yekê nerazî hene. Ji ber ku her çiqasî Rûsya rê dibêje ez piştevaniya hikûmeta Şamê dikim ema li ser erdê yê ku Em bijin hikûmeta Şamê û Sidaliyê leşkerî de bihêz dike Îran e. Destê Îranê di çarçovê de Li gor min ne ku ku kî hêz dike kî hêz nake yan çi dixwaze. Li herêmê eşkere şerekî cihê siyasî hate meşandin. Kî xwe bigîne ku derê. Rûsya xwe di vir de 40 salî daniye. Yanî 40 50 salî xwe xwe li pêşiya xwe daniye. Yanî qaîde Hmêmî me qaîde nizam çi ye qaîde çi ye ku kirîne êdî li vê derê xwe bi cih kiriye. Yanî heta benderê wê hemû kirê kiriye. Hetanî ku kirê kiriye yên kirê daye çawa kiriye li hûn vê derê li Sûriyeyê niha. Çend salê xwe tetmîn kirine. Yanî xwe tetmîn kiriye ez li vir im. Îran îdeolojî ne îşî deh salan û 20 salan li vir e. Îran îdeolojî bi sedsalan we dirêj bike. Mêjî xwe bi vî rengî we dewam bike. Her çiqas ji herêmê derbikeve jî. Û bazarê Îranê û Rûsyayê ku li ser Sûriyê were kirin jî yan jî Tirkî jî di nav de were kirin û ne bazara ku kî li we li vir be yan na. We Tirkî derbikeve yan we dernekeve. Zaten Tirkî halî we Iskenderon li pêş çavê me ye ku çawa derketiye û heta niha jî rejîma Sûriyê di nava xerîta xwe de hîne Lîwa Iskenderûn di quncikekî de hiştiye. Ema fi'lî pratîkê li erdê tune ye. Lîwa Iskenderûn ne li cem tê, ne a tê, ne axa tê, ji te qut e yanî va. Lê ya ku tê kirin ne va ye. Ya tê kirin ez bijim hinekî ji asta va welatên ku em qal dikin jî derbas dike. Rast e wê bazarê xwe bikin û pir normal e bazarê xwe bikin ji ber ku îdî tu berve deriyê lêgerîna çareseriya siyasiya Sûriyê ez dibînim îdî nêz dibe. Yanî îdî gerek va çareseriya Nîqaşa wê were kirin. Ma herî dawî neteweyên yekbûyî ji bo vê yekê daxuyanî dan û gotin Ez têm êdî civînê wan jî. cîhan cîhan nikare barê krîza Sûriyê rake. Yanî ez vê derê de tişkê bêjim xeznê ji berî yanî ez niha ne li bendê me ku krîza çare yanî ev krîza heyî ev pirsgirêka heyî were çareser kirin. Yani di demekê nêz de çareser nabe. Bi tu awayî wê di demekê nêz de çareser nebe tam tersî ne. Eger ku bi vî awayî biçe niha destwerdana Tirkiyê ji Sûriyê re çêbe wê ev krîz kûrtir bibe. Ez dubare bêjim hevokê. Deriyê vekirina vekirina deriyê lêgerînên siyasî yê çareseriya siyasî deriyên lêgerînê çareseriya siyasî ne ku hil hat yan çareseriya hat kete derî. Îdî alem gerek rûnê. Wê were ji te re bêjin tu çi dixwazî ji min re wê bêje em ê ser wê nîqaş bikin. Wê ji opozisyonê re bêjin binê çi dixwazin em ser wê nîqaş dikin û wê ji rejîma Sûriyê re bêjin yanî her çiqasa dijber bin an ne dijber bang kin were bêjin Hûn çi dixwazin hûn li ser wê nîqaş bikin. Ev her sê aliyên ku li hundirê Sûriyê ne bi hêzên ku hene wê têkevin nîqaşe û ketiye nîqaşa. Paş perdeyên wê jî nîqaş dibin û pêş perdeyên wê jî nîqaş dibin. Ji bo ez dibêjim ast ji vê derbas dike, ast êdî li lêgerîna çareseriya siyasî derî vedibe ye. Dem dirêj dem kin ew mijarek din e yan nîqaş çarçove ha. Xezne ez bibêjim. Niha yek. Bi tu awayî li gorî lênarîna niha li gorî civînên Astanayê Cinêvê wana rewşa derdikeve ber bi çavan. Siyasetên ku li ser penaberan tê kirin wê ev avantaj ji holê rabe eger ku çareseriyek were kirin. Wê demê welatên cîran û welatên Ewropayê jî di nav de ku ev qas aliyê madî aliyê bazariya ku li ser Sûriyê dike. Bazariya ku li ser koçberên Sûrî û penaberê Sûriyê dike. Gelo wê xweş vê vekişîne? Ev alîkariya ku tê kirin heman demê yek ji bazarê ku aboriya wan a sererast dike. Ya dîtirê jî ew koz e ku kozeke destê hemû welatên cîran de jî yên desthilatdar de ne ku bikaribe xwe li ser vê bazariya Sûriyê bide meşandin. Ev niha li Îraqê jî derbasdar e, heman demê li Sûriyê jî derbasdar e. Bi milyonan însanên vê derê yên Sûriyê koçber bûne. Sedem çi ye? Ji ber bazariyên ku li ser koçberê wan tê kirin. Yek, bazar, bazirganiya bi van kesan re tê kirin, rêka bazirganiya li ser însanan tê kirin û li gel wîna jî siyaseta ku tê meşandin bi tu awayî em wekî alîgiriya ku çareserkirina pirsgirêka Sûriyê nabînin. Yek, eger ku niha Rûsya kete nav de wê xirabtir bibe. Îran wê destwerdanekê pir kûrtir li ser Sûriyê bike. Û hem di aliyê bîrdozî de hem jî di aliyê qanûnî de ku siyaseta xwe di nava Sûriyê de dayîn meşandin wê ferzkirinê zêdetir bide çêkirin. Û li gel wîna jî wê Rûsya jî zêdetir xwe li ser herêmê bide ferzkirin ku hîn zêdetir bi cih bike. Ger lihevkirin çêbin ez texmîna kim ew xwe saînatî çêbe. Wê yanî dibe ku çêbe lê halê hazir şert û mercên ku li ber çavan wê hevdîtinekê ku bi tu awayî çareserî bê çareserkirin, ev pirsgirêk bê çareserkirin wê dernekeve holê tam tersîne her kesê bazariyekê xurttir bi siyaseta xwe biçe ser masê ya xwe bixwaze. Ez niha ku em bêjin ev maseya ku tê danîn jî careke din ji bo razîkirina van desthilatdariyan an ku em bêjin razîkirina serkêşên komên van çeteyan e, serkêşên hikûmeta Şamê ye û her wiha dewleta Tirkiye û Rûsya bazarên ku li gorî daxwaza wan pêk werin an ku em bêjin ev malbatên ku hatine kuştin, kesên ku hatine kuştin ji bo yekê çareserî ji xwe peyda nabe. Mesela em dibêjin ya em nêzî 7 milyon kes ji Sûrî koçber bûne. Kesên ku koçber bûne hemû kesên ku piraniya wan 70% wan yên ku ji vê hikûmeta Şamê yên ku ji van çeteyên dewleta Tirkiyeyê êş dîtine. Yên ku kesên wan kuştine, mirovên wan kuştine, malbatên wan hatine kuştin. Yanî bi hebûna van kesan careke din ev koçber zaten venagerin. Ji bo vê yekê ger çareseriyek heta ku ev hebin çareserî pêk nayê. Yanî di rewşa heyî de ku tê dîtin bi vî awayî. Lê li aliyeke din em niha temaşe dikin rewşeke bi vî awayî heye. Rûsya ji bo xaka Sûriyeyê bazareke bazar kir. Hebûneke xwe ya bi salan em dibêjin ya bi sedê salan şerê Sûriyeyê yek ji bo Rûsya bo fersenda ku bi sedê salan karê xwe berde derya germ ango derya spî. Yani heta niha Rûsya heyata xwe de ewqasî bi vî awayî derneket bû. Ji bo ku qaşo di bin navê parastina Sûriyeyê de krîza Sûriyeyê de di sala 2011 êdî xwe berda hate wir û hebûna xwe êdî piştrast kir. Lê hemwextî vê Îran temaşe dike hemû hêzên em bijîn cihên stratejîkên ku di nava xaka Sûriyeyê de Rûsya xwe lê bi cih dike. Lê vê di aliyê bejahî de vê carî Îran jî hewl dide di aliyê dînî etnîkî de hinekî xwe li van herêman bide serwerkirin. Dewleta Tirkiye ji bo ku tunekirina xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê, xelkê ev fikreya ku ji bo bi awayeke demokratîk rêvebirina xaka Sûriyeyê ji bo pêk neyê, Kurdan dike armanc û di bin navê vê carê parçekirina xaka Sûriye û ê îdayên bi vî awayî te hemû êrişên xwe yên qirkirinê li ser herêmê dide meşandin. Lê mijara koçberan tişta ku ez dixwazim balê bikêşînim berê mijara koçberan kartek, kaxezek bû di destê Erdogan de bû. Lê krîzên sereke hem yên li Afrîkayê hem yên li em jin li parzemîna Ewropa bi xwe yên ku şerê Ukraynê û Rûsyayê derket, pêra koçberiya ku derket êdî ev mijar kaxez ji destê Tirkiye hinekê derxist. Yanî ne ku tenê Tirkiye ye welatê ku herî zêde koçberan dihewîne. Êdî welatê wê bin pê kir, qanûnê wê hate bin pê kirin. Ukrayna berê xwe dan yên Sûriye wê hemû derbas kirin. Yanî êdî bi vê di vê çarçoveyê de ew kaxeza koçberan jî hinekî wisa di destê Erdogan de lewaztir bû lê tişta ku Erdogan li gorî me herî zêde tengav dike çi ye? Êdî di pêvajoya heyî de rewşa li nava Tirkiyê ber bi têkçûnê ve diçe. Belê. Yanî me beriya niha jî gotibû ya Erdogan di polîtîkayên xwe yên ji bo têkbirina gelê Kurd e. Her tişt danî pêşiya xwe lê berxwedaniya gelê Kurd êdî vê rejîma faşîst ya AKP, MHP ber bi têkçûnê ve diçe. Erdogan ya ku rêja 51% ji bo serokkomariya xwe anî niha pêwîstî bi 40% dibîne. Ev tê wateya çi? Polîtîkaya ku Erdogan meşand êdî nayê qebûlkirin, nayê ecibandin ji ber vê yekê Erdogan li ber têkçûnê ye. Ji bo vê têkçûna xwe rake jî ha vê carê dixwaze sîstemekê bikare ji xwe ji ber vê yekê. Em niha dibêjin ya tiştekê herî balkêş niha di navbera partiyên Tirkiyeyê de danûstandinên ku AKP bi wan re dike hew jî mijara sereke çi ye? Guhertina distûra bingehîn ya Tirkiyeyê ye. Dema ku Erdogan hevdîtin van partiyan re dike rojeva Erdogan ya sereke çi ye ya AKP tenê yek e. Ew jî ji bo razîkirina wan ya di distûra bingehîn de ye. Rojevên partiyên din çi ne? Di mijara koçberiyê de, mijara krîza aborî ye, mijara em bijîn zextên li ser demokratîkbûyîna li Tirkiyeyê ye, li ser hêzên demokrasiyê ye. Yanî dema ku em temaşe dikin di destê partiyên din de gelek mijarên ku dixin rojevê heye lê di destê Erdogan wan de tek heye, ew jî ji bo mayîna li ser kursî pêwîstiya wê bi guhertina destûra bingehîn heye. Ev yek raste rast hem li Sûriyê hem jî li Başûrê Kurdistanê bandor dike. Lê ji vê esastir li gorî min herî girîng çi ye? Niha tişta ku xuya dike hem li Sûriyê û hem jî li Başûrê Kurdistanê hem hikûmeta Şamê hem jî ya Bexdayê di mijara ku dewleta Tirkiyê li ser beşeke mezin ya xaka Hem Rojavayê Kurdistanê hem jî Başûrê Kurdistanê bikeve di bin kontrola dewleta Tirkiya dagirker de nermbûnek çêkirine. Belê. Yani tişta ku xuya dike bi vî awayê heta ku serokwezîr em dibêjin serokwezîrê Iraqê Sudanî dibêje di mijara sinûrên me yên bi Tirkiye re pirsgirêka sinûrî ya bi Tirkiye re jî em hewl didin ku hevdu îqna bikin, razî bikin. Bi vî awayî jî êdî ji xwe ew sewqiyatên leşkerî dema ku em temaşe dikin ya yên ji bo herêma Amêdî ya Başûrê Kurdistanê zêde bûne. Piştî van gotinên ku Sûdanê kirine. Newroz em hêdî hêdî derbasî xwe mijara Başûr jî. Belê niha Serdar li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê niha tiştekî bi vî rengî heye. Niha êdî Tirkiye bi xwe nikare yanî hakimiyetê li ser sîstema xwe ya navxweyî bide çêkirin. Çima? Ji ber rêjeya koçber û penaberên ji derve pir zêde bûne, li gel wîna jî êdî û hemalatiyên wî yên esasî li hemberî vê yekê bi bertek in. Dibêje êdî ev ji mijara koçberiyê derbas bûye. Ev koçberên pir zêde ku wekî hemalatî ku akp û MHP wekî kozekê ji bo xwe kar tînin di hilbijartinan de, di siyasetê de, di karkirinê de, di aliyê aborî de niha rêjeya ku derketî miletê wî no bi xwe vê dibêje. Dibêje êdî Tirkiye ji Tirkiye bûyînê derdikeve. Dibe êdî welatekî ku ji tevlîheviya hatî komkirin. Ji ber tu diçî li cihekê Afgan bi te re daxivin, aliyê dîtirê Ereb te re daxivin, aliyê dîtirê Ukraynî bi te re daxivin. Yanî tu rastî Tirkiyekê zû bi zû nayî. Çima? Ji ber ku Tirkiye, akp û MHP dixwaze bi vê sîstemê biçe guhertina mekazagonê. Destûra Di nava welatên Ewropa de jî bibore Newroz, di nava welatên Ewropa de jî welatê ku herî zêde ji bo hemwelatiyê serlêdan dike welatên Tirkiyeyê ne. Belê. Piştî wanê yên Sûriyê û yên din tên. Niha Tirkiye ji xwe vale bûye, ber bi valebûyînê çûye. Li gorî daxuyaniya dawiyê êdî rêjeya ciwanan li wê derê zêde nemane. Çima? Ji ber ku ji ber sîstema heyî yê ku muxalîf bê nîşandan hemû di girtîgeh hatine rin, yên dîtirê jî çareseriyê di derketina ji derveyî welat de dibîne. Niha Serdar li Başûrê Kurdistanê tiştekî bi vî awayî tê qewimandin. Dema ku behsa Esad kirî heman demê Erdogan behsa Bahçelî jî kir. Çawa ku di hevdîtinên xwe yên niha berî niha de dema Ozgur Ozel û Erdogan hevdîtin bi hevdu re kirin, wê demê Devlet Bahçelî bi dosyaya xwe heman demê bi gustîlka xwe tehdît şand. Heman demê gotin ez li vir heme. Bi vîna ve Erdogan bi hevdîtinên xwe yê bi Bahçelî re carekê dîtirê ev got, Got bi ta weye em hevdîtinên xwe qut nekin. Ango çi ye? Em ê vê tehdîta wîna ji nedîtî ve neyîne. Li gel wîna jî em ê hevdîtinê xwe çê bikin. Erdogan niha muhtac e. Yani muhtac e ji ber çima? Eger ku ji xwe di daxuyaniya herî dawî de jî hate ragihandin ku niha naçin pêş hilbijartinan, çû piştî salek û nîvê biçin pêş hilbijartinan, ew jî ne diyar e. Ew jî ne diyar e li gorî daxuyaniyê wan got bi tawayî em pêş hilbijartinekê nûje yanî zûtirîn dem de nakin. Ev siyaseta xwe niha bi çi awayî dixwaze vê xetimînê derbas bike ser êrîşên li Başûrê Kurdistanê. Yek, hevkariya Iraqê bi dewleta Tirk re. Li gel wîna jî ya PDK'ê bi dewleta Tirk re. Çawa ku sêgûşe hevpeymana ku li ser Şengalê 2020 hate çêkirin careke dîtirê niha ser herêmê parastina medyayê tê çêkirin. Erê baş e li baş li Şengalê em bibêjin gundewarên PDK'ê nîne. Yan jî gundên PDK'ê li wê derê nîne. Şengal e, Şengal parçeyekê xwe nabîne, dibêje Iraqê çi karê me pê nîne. Û heman demê jî bazariyê ser dike. Ê baş e. Kanîmasî ne parçeyek ji gundê te ye, li gel wî na. Duhokê ne parçeyekê te ye. Hêzên te ewlekarî eger ku ne ji bo parastina welatiyê te be, ne ji bo hemanlatiyê te be, çima yanî yê dewleta Tirk têne hacizê xwe didanine ango nûbedarê xwe didane ew tê nasnameyên gel kontrol dike. Wê demê demekî rê û rêbaz hatiye ev qas cihan ku êdî PDK Bi tu awayî xwe vîna xwe nehêliştî hemû teslîmê Tirkiye kiriye. Ez dixwazim mînakekê bidim di sala 2010 de bihara wîna li Metînayê nû nû lêgerîna petrolê çêdibû. Bi çi awayî di ser nav de lêgerîna petrolê bû lê hemû rê çêdikirin ji aliyê dewleta Tirk re. PDK serkêşiya vê dikir, hêzê xwe danî, kanî çêdikirine, li gel wîna bîr dikulan. Mîna Hîtler dema ku di şerê cîhanî yê duyemîn de beriya ku êrişê welatan bike destpêkê hemû rêyên heyî da çêkirin. Belê, ez dixwazim vê bêjime. Metîna sê tepeyên stratejîk lê hene. Gulka ye, Hekarî ye, tepê Hekarî ye û heman demê tepê Efem e û li gel wîna jî Orte ye. Pêşber jî Kanî Masî ye, tepê Ortê jî yê tepê Sor jî li pêşber e. Niha PDK destpêkê 2010ê çi kir? Li vê derê dest bi çêkirina rê kir. Got di bin navê petrol kolandinê de li gel wî na jî derxistina avên bîrê û rêjeyên dewlemendiya bin erdî ji bo xaka tevahî Başûrê Kurdistanê û Iraqê. Lê çi bû? Di nava wanan de hate dîtin hîna di sala 2010an de hate dîtin ku yên payebilindên ku bi ablemên Tirkiyê di nava wê de cihê xwe digirin. Dema tepê Hekarî sererast kirin, xwestin êdî biçin tepê Tangê ango berê xwe bidin cihê Heftenînê û berê xwe dan aliyê dîtirê werin xwestin li seranserê. Goristana Metîna û li wê derê jî tepê xwe çêkirin. Hemû raste rast rê çêkirin. Seranserî Zapê û Garê jî ev xeta henê çêkirin. Niha üçgenek bi vî rengî heye Serdar. Yek berê xwe dide Zapê, yek berê xwe dide Garê ya dîtirê jî xeta Amediyê tam raserî Amediyê ew üçgen qut kirin bi rêka petrolê wan a. PDK serkêşiya vîna kir bi erebê xwe. Demê eger sala 2010 bi vî awayî be niha wê rewş bi vî awayî be ku bi ti awayî ne gundên Başûrê Kurdistanê, Dihûk jî di nav de ku KDP xwe serkêşî dibîne, Zaxo jî. Êdî tiştek di destê PDK'ê de nemaye û hemû bazariya xwe li ser vê yekê kiriye. Ji bo vê polîtîkaya xwe bide meşandin gundên Başûrê Kurdistanê hemû vala kir. Êdî bi gefan vala dike. Destê xwe gundên Başûrê Kurdistanê hemû ji bo dagirkeriya dewletê be li gorî dilê xwe li wan herêman tevger bike hemû ew gundan vala kirin. Li gor biborin. Li gor min ev berdewamiya di 1992 û 94. Yanî di wê demê de ji dema Îranê Tirkiye li hev dikir, me niha destpêkê qala lihevkirina Îranê û Tirkiye kir. Şerê YNK'ê û PDK'ê jî, belê. Wê demê dema ku derket holê zincîra xwe qetiya û vî rengî dewam kir heta roja îro jî. Yanî dema ku em qala mijarên îro dikin ev encamê lihevkirinê kevne nû ne. Yanî hevkirinê kevn hebûn berê yê di navbera Îranê û Tirkiyê de hebûn û dîsa jî dahal di nav de Iraq û Başûrê Kurdistanê hebû û yê nû jî di rêze trafîka dawî ya diplomasî ku di navbera Tirkiye û Iraqê û Başûrê Kurdistanê çêbû li ber çav bû. Baş e. Her tişt nehate ragihandin, aliyê wê demê hineka got li hev kirine li hev nekirin, li hev kirina ku çêbû ev bû. Yê ku derneket holê ev bû. Û vaya derket ku niha êdî sînorê Iraqê yê ku we digotî kê nerm bê bi çi rengî wê nerm bê. Derbasbûna wê ew dîmenê duh ku yê ku esasen tewecûh ser wê dîmenê duh ku derketî holê û yê ku Kurdek li hember Kurdekî li ser xaka Iraqê an ku Başûrê Kurdistanê dek di bin navê Iraqê de di bin navê Tirkiyê de derbas bibe Ev ya xeteriya tunekirina Kurdan bi destê Kurdan e. Yanî demê hemwelatiyek ji wê derê dipirse dibê tu ji ku de yî? Dibê ez ji Tirkiyê me, bi Kurdî diaxife. Wê demê diyar dike ku Kurdek ji Tirkiyê ye. Tu Kurdekî hûnî bi destî Kurdekî, li ser axa Kurdekî bi tune bikî, tu hewldanê te ev e ku tu birakujiyê li vê derê pêş bixî û te berê kiriye. Kiriye û te ew siyaseta ji xwe re serkeftî dîtiye. Û dewleta Tirk vê niha bi vî rengî dewam dike û dixwaze jî ku bi vî rengî berdewam bike. Yanî we got Dihok, Dihok tenê ji xwe re Tirkî nedîtiye ku weke parêzgeh. Dihok e, Silêmanî ye, Hewlêr e, Germiyan e, Kerkûk e. Hetanî derdora wê bi giştî bi vî rengî û başeke jê weke parêzgeheke xwe dibîne û derbas dibe. Ji ber ku niha me qala Adana yek û Adana di du sisê kir, ez dibêjim 92 93 dîsa ji berdewamiya wê ye. Zincireke di ser axa Kurdistanê. Siyaseta Tirkî bi aliyên ku li ser axa Kurdistanê re ne, ji en hêza xwe ji lihevkirinê xwe kevn digire û bi wê re jî nû dike. Ev ye mumkin e neyê guhertin hetanî siyaseta hundirê Tirkiyê di derbarî mijarên demokrasiyê û nizam çi yê ku we destpêkê qal kirî jî neyê guhertin û vî rengî dewam bike. Walla her li gorî min xezn e yanî ev lihevkirin mihevkirin Erdogan yanî tenezul nake bû bile bi PDK'ê re lihevkirinan jî bike. İtiraf nake. Mijar ne tenê ew e, mijar Îran û Tirkiyê tê de, Îran û Iraqê tê de ne. Yanî em niha dibêjin ya di dîrokê de cara yekem e. Di dîrokê de cara yekem e ku welatek 35 kîlometre derbasî xaka welatekê din dibe û li wir jî bendeke xwe kontrolê ditêne. Ne 35 kîlometre, tu kûranê 90 kîlometre derbasî xaka Iraqê dikare bibe ezman. Ez bi asmanî nabêjim, ez yê benda kontrolê dibêjim. Ez dibêjim 35 kîlometran derbasî xaka Başûrê Kurdistanê bûye û li wir benda xwe ya kontrolê li wir daniye. Yanî tê wateya çi? Heta ku cihê ku ez gihiştime wir ew hemûyê min e. Benda kontrolê danî bi vê awa yanî wateya xwe bi kurt û kurmancî tê vê wateyê. Lê aliyeke din ji dema ku em temaşe dikin bêhelwestiyeke zêde di nava Başûrê Kurdistanê de heye. Polîtîkayên ku bi taybetî em jîn aliyê Silêmaniyê dibêje ji xwe ew herêm di bin kontrola PDK'ê de ye. Hikûmeta Iraqê ji xwe di nava krîza heyî de xwe bêdeng dike an jî di bin re bin re daxwazên Tirkiyeyê erê dike ji ber ku ez çi dibêm daxwaza Tirkiyeyê erê dike çima wisa vê peyvê bi kar tênim li gorî min heta ku Bexdayê erê nekiriban Tirkiye ev benda kontrolî wir neda. Ev rastiya we ye. Ne dikariya têne yanî bi vî awayî heta ku em dibêjin berî hefteyekê Sûdanî peyamên xwe bi vî awayî dide ku ew dikarin di navbera sinûrên di navbera Iraq û Tirkiyeyê de hinek xalan de li hev bikin piştî wê yekê temaşe dike bi şev her şev sewqiyatên leşkerî pêk tên. Hîna ev derbas nebûyîn, îdayên bi vî awayî hatin ku benda kontrolê danîn, red kirin, qiyamet rakirin. Lê Dengê Amerîka dîmen ji raya giştî re parve kiriye. Bê lihevkirina Iraqê û Tirkiyê û dîsa bêjin Başûrê Kurdistanê jî dihal di nav de, Tirkiye yek gav nikare derbasî nav axa çi bibe. Li gor irf û diplomasiya dinyayê, irf û qanûn û diplomasiya dinyayê nikare yek gav jî derbasî hundirê Iraqê bibe û çiqas bi hêz be jî nikare bike. Belkî bike ku şer derbikeve. Şer derbikeve aloziyeke mezin li herêmê giş derdikeve. Tirkî ji verê jî ne hazir e û derdorê ji verê ne hazir e û her wekî din hêzên din jî verê ne hazir in. Lê ne balafirek dikare re be ezmanê Iraqê û Başûrê Kurdistanê bêyî destûra Iraqê û ne jî gaveke ku niha bendê kontrolê si kîlometre ku tu qalê dikî gavekê nikare ne si gavî nikare here ne si kîlometrê. Bê ku Iraqê gotibe erê wê ev ya nebe. Û li gor min di hevdîtinên dawê de ev yek hate nîqaşkirin û erê li ser hate yanî û ev erêbûna jî ne tenê di asta Tirkiye û Iraqê de ma. Asta hetanî hevalbendên Tirkiyeyê ku di gelek aliyên di de weke koalîsyona navdewletî aliyên din jî di navê de heye. Ez xwe temaşe dikim êdî ev qanûnên navneteweyên ku ev qal dikin ji bo Rojhilata Navîn zêde derbas nabin. Her kes dibêje ku qanûn derbas nabin. Lê demek were heqiyê, were were heqiyê. Em gelek caran dibêjin, em jî dibêjin, tu jî dibêjî, êdî me gelek caran vê bernameyê de jî gotiye. Qanûn pêk nayên. Her welatek an ku her dewletek desthilatek ji gor xwe qanûna datîne. Ji xwe re datîne. Qanûn ê wî desthilatî ne, ne ê gelan e, ne ê ev ê dizanim. Lê demê ku rewş bigihêje asta dawiyê, alem ser dibêje va heye. Ha wê çaxê pêk tê. Dibêjin va heye. Dibêjin va heye. Ha ji bo Îsraîl û Filistînê jî digotin va qanûn heye ama tune ye yanî. Kesê ku pêk bêne tune ye. Xezne ez jî vê bibêjim. Bi taybetî Newroz bibore. Di 2022 de mana welatiyên Iraqê yên ku li Zaxoyê yên ku li hatin kuştin. Hatibûn geştyariyê welatiyên wê hatin kuştin. Deng ji Bexdayê derket. Qiyamet rakirin gotin em ê Türkiye wisa encamê de çawa kirine. Wê çaxa jî li hev kirine. Tişta ku ez dixwazim bêjim yanî Türkiye dema ku van gavên xwe davêje rewşa li herêmê baş. Ser der 1991 Ji destpêka cihbûna Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê heyanî 1997an dema ku dest bi bargehên xwe kir, bargehên leşkerî li Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê û Iraqê çêkirin û hetanî roja îro lihevkirinê Tirkiye û Iraqê hene û li ser qaxeza hene. Belê. Xesne ez dixwazim vê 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 mijarê de tiştekî bêjim. Niha wekî Serdar gotî bazariyekê pir xurt li ser Rojhilata Navîn heye. Nemaze jî li ser Kurdistanê heye ev bazarî. Di Ev bazarî niha xeleka herî zeîf ji kur e? Niha Başûrê Kurdistanê ye. Bêguman ev Başûrê Kurdistanê ji sala 1991 an ve heta niha li dijî Tevgera Azadiyê, Tevgera Azadiya Kurdistanê bi destê PDK'ê tê meşandin. Erê di pişt perde de ped Îraq heye. Îraq sinûrê xwe hemû ji Tirkiyê re vekiriye. Heta rêjeyekê em bêjin sala 2014 15 ev heta rêjeyekê vekiribû. Lê ji wê û şûn de jî Ev sinûrê xwe tam ji Tirkiye re vekiriye. Lê êdî tirê. Niha xakên ku sinûrên ku hatî danîn yekem baregeha leşkerî li kur hate danîn? Li pêşberî qeregeha Sadam Husên li pêşberî Metîna hate danîn. Li Kaniyê Masê hate danîn, Tepê Ortê hate danîn, ango xeta dîsa PDK'ê. Yekem xiyaneta dîsa hatî çêkirin, te niha behsê kir Kurd bi destê Kurdan dixwazine bidine kuştin. Û wê demê jî yekem şehîdên ku bi Tevgera Azadiyê çêbûyî ne bi destê Iraqê çêbûn, bi destê PDK'ê çêbûn. Heval Mehmet Karasungur, hevalên dîtirê ev bi destê PDK'ê çêbûn. Li gel wîna jî xeznê ev bi rastiyeke êdî hêzên koalîsyonê, hêzên navneteweyî bi vê şerê cîhanê yê semîn re Kurdistan, gelê Kurd ji çavê xwe derxistine. Ev rastiyeke li ber bi çav e û li gel wîna jî ev Tirkiye dibe. Li ku derê dibe? Ewropa jî heman tişt tê kirin, li hemberî Kurda tê kirin. Li gel wî no jî li cihekê ku Kurd lê hebe ku li hemberî sîstema xwe wekî alternatîf dibînin, dijberî sîstema xwe dibînin, dixwazin wê wê yekê ji holê rakin. Lê tişta balkêş ev e, mirov ewqasî welatek, dewletek ewqasî sinûrê xwe, peymanên xwe, xakên xwe, makazagunên xwe radestî Tirkiye yanî dewletekê din dike. Taybet Iraq em bibêjin PDK. Heval Murad Karayılan dibêje, ez dixwazim vê yekê bêjin. Heval Murad Karayılan ji dengê welat re axivibû vê yekê dibêje. Dibêje di sala 2005 de wê Nêçîrvan Barzanî biçûwa Tirkiye hevdîtin bikira. Di vê hevdîtinê de bangek jê re hat ku ev hevdîtin were çêkirin. Lê tê de çi dibêje? Dibêje bi tu awayî mafê axaftinê ji bo Nêçîrvan Barzanî nebe. Wê kaxezek hatibû îmzekirin, kaxezek hemû xal û bend tê de hatibû rêzkirin, ji Nêçîrvan re hatibû pêşkêşkirin tenê jê re îmzekirin lazim. Erê wê demê ma Nêçîrvan Barzanî serokkomar bû an jî berpirsekî ev qasî bilind bû, wê demê ne wisa bû. Lê dîsa jî wîna xistin nava dextekê bi vî awayî de ango ji 50 salan kêmtir bi tu awayî bê mafê PDK'ê nebe ku gotinekê li ber Tirkiyê bike. Ev yek ji bazariyên ku sala 2005 an dest pê kir û heta niha ji xwe tiştek nemaye destê wî de. Yanî mirov dikare vê yekê bêje. Bazariyên ku PDK kirî bêguman wê serê wê de jî biteqî. Wê tenê bi herêmê parastina medyayê re nemîne ji ber ku gund vale bûn. Penaberî pir zêde ye li Başûrê Kurdistanê, ev jî wê li PDK'ê vegere. Tiştê balkêş yê xweş ku derket holê, belkî di nava şera tiştekî xweş dernakeve holê, ew jî bi derketina milet ya ji gundan û daxwaza wan ji gunda derbikeve. Ji gunda derketin rast e ji ber ku we êrîş rastî bibe, balafir wê lêxin. Ama mijar îxanetê qebûl nekirin, sîxurtiyê qebûl nekirin. Lê ya ku mere dihêle bipirse, hetanî ku tu yan jî Tirk û di operasyonê wê dawî de û şerê êrîşên ku dawî de çêdikiriye di bin navê operasyonê me li filan qadê li filan qadê dest pê dikirin, êrîşeke becahî dest pê nedikir, heta tespîtek li erdê nedikir. Û ev jî di nava axaftinên Rêzdar Qaraîlan de derkete pêş. Hen li erdê şerekî becahî yanî tespîteke becahî nekira, li ezmana pêk nedianî. Baş e yê ku milet vê nake û rastî jî nake, bira ji bira 1% bike, bira 2% bike. Ew qasa gund hatiye valakirin û her hemî jî red kirine li gorî çavkaniyên wir jî li wir milet bi xwe jî û li gor peywendiyê me jî li gel milet hene û li gor ku ragihandina me jî li wê derê dişopîne. Kê li erdê tespît kir? Kê rê vekir? Ev cihên ku ew qas û qiyet derbas dibin çawa hatin çêkirin? We qal kir we got ji bo di bin navê petrolê û avê de hate çêkirin. Wê demê yê ku dikare vê red bike milet her cihekî dikare red bike. Heme aliyê ku qede dewleta yan jî Iraq bixwe nikare bike yan jî naxwaze bike ji ber ku ew got bêzî. Eşkere dibêje heta ku nekuje sê agahî dayîna dewleta Tirkiyê. PDK beriya niha daxuyaniyekî wan bi ser torên civakî jî hatibûn parvekirin peyamên wan e. Baweyekî eşkere maşîneyên ku gerîlan hûn bibînin hûn êrîşî wan bikin. Belê rast. Wan bixwin her bi vî awayî ye. Lê tişta ku di vir de ez dixwazim balê bikişînim li ser çi ye? Em dibêjin ya Tirkiye ji bo van xalên xwe pêk bêne em dibêjin a qada navneteweyî de peymanên heyîn ji bo çi ez dibêjim peyman ji bo Tirkiye ne ne girîng e. Tirkiye ew polîtîkeke Îngilîzan heye. Parçe bike û birêve bibe. Niha ji bo ku Tirkiye êrîşa xaka Başûrê Kurdistanê bike divê destpêkê çi hebe? Divê rewşa li Iraqê divê aloz be. Divê rewşa Sûrî berî her çi qasî em bêjin Tirkiye careke din peymana Adana hebû ama dîsa jî nedikariye di vê astê de êrîşa xaka Sûriyeyê bike. Ama wê demê de jî aloziya ku di Rojhilata Navîn de ne vî rengî bû. Bi tişta ku ez dixwazim bêjim xezne çi ye? Niha Tirkiye ev Îran jî heye, Rojhilatê Kurdistanê jî heye, Gerîlên Azadiyê Kurdistanê li wir jî hene. Ji bo çi Tirkiye nevêrê êrişê Rojhilatê Kurdistanê Îranê bike? Hêza Iraqê û Îranê wek hevdin nabe. Ya girîng ev e. Tirkiye ji rewşa heyî ya li van welatan aloziya ku derxistî û atmosfera ku dayê ava kirin pir sûdê digire. Ji ber vê yekê ne tele hikûmeta Başûrê Kurdistanê ne di hilbijartinên Başûrê Kurdistanê de pêk were ne ji hikûmeteke bihêz çêbibe ji bo Iraqê jî biriya PDK'ê her tim di bi girtina biryaran de pirsgirêkan derdixe ê di rewşeke bi vî awayî de Tirkiye ne xaka Başûrê Kurdistanê em dibêjin ya niha heta Duhokê çû ama Mûsil bigire heta Silêmaniyê xwe berde. Serdar ez xwazim vê yekê tiştekî bêjim. Newrozê dema me bi dawiyê ve. Belê ez wisa niha nerabûyîna gelê Başûrê Kurdistanê jî heye gerek mirov vê yekê jî bibîne. Bi tu awayî gel ranabe li hemberî vê desthilatdariyê heman demê li hemberî vê dagirkeriyê bi vîna ve jî girêdayî. Tişta balkêş ew e ku hêzekê ku bi navê hêzên pêşmergeyên Rojava kirine, vîna ne ji bo parastina xaka xwe, vîna ji bo qirkirina gelê xwe bi kar tînin. Ev rastiya PDK carekî dîtirê derdikeve ber çavan û li gel wîna jî ji xwe ji gelek aliyan ve nerazîbûnên gel li hemberî vê hikûmetê hene. Lê ne ji aliyê gel ve ne jî ji aliyê gelê Iraqê ve heta niha nerazîbûnekê li hemberî vê dagirkeriyê bi awayekî xurt çênebûye. Belê xizin dawiyê tiştekî bêj. Ez barim Pir dirêj ne deqeyek. Ez dirêj nakim xala dawiyê ku te yê nîqaş bikira ew gerek me bigota kilîta çareserê dûr de ew qas. Belê ew kilîta çareseriyê jî li Îmraliyê bû bi taybetî tecrîda li Îmraliyê û herî dawiyê jî ji xwe parêzerên Rêber Apo hevdîtin bi şandeyên Rêveberiya CPT'ê re kiribû careke din jî her têkildarî vê yekê bi awayeke zelal yan ne tenê me têrker bikin têkildarî rewşa li Îmraliyê hûn neçar in ku alîgirên ji bo demokrasiyê hene Gelê Kurd heye, divê hin têkildarê rewşa Rêber Apo wan jî bikin xwedê agahî û raporekê têkildarê rewşa Îmraliyê piştî serdana xwe jî bi raya giştî re parve bikin. Belê Newroz dem hat û xezne nebî. Hevalên me yên hem navenda nûçan û hem jî pêşkêşvanên me ji bo amadebûna wan gelek gelek spasiya we herduyan dikin ji bo nirxandinên we jî. Belê bînerên hêja ez jê pir dirêj nakim ji ber ku hevalên me dibêjin dema me zêde nemaye. Rojevên serekiyên ku di nava hefteyê de derketibûn pêş me jî hewl da em li gorî nêrîna xwe ya ku lê temaşe dikin binirxînin û bi vê awayê jî em digihêjin dawiya xelekeke din a ji bernameya Rojava Ronahî û heta careke din werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar.